بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤانێ هێژا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئیرۆ مەرەیێ سەیدای مەلا رەشاد سەیدا تو بخێرێ هاتî. Xwedê ji we razî bi rehma Xwedê li dê û bavê we bi seyda. Xwedê ji te razî be. Seyda hîn em di behsa destmêjê de ne. Me dixwest îro tiştêkî destmêj jêr lazim e. Ji me behsa wê nabike em ji temaşevana bidin xuya kirin Xwedê ji te razî be. Tiştêkî destmêj jêr lazim e. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Xwedê xêra we mezin bike rehma Xwedê li dê û bavê we be inşallah. Ji te razî be. Yani ew fi'lê ku wacib e destmêj jêr bê girtin. Belê seyda. Ew fi'la ye bê destmêj qebûl nabe. Qebûl nabe belê. Ha. Yek jê li mêjê seyda. Yani li li mêj tu çi qasî li mêja jî bike wextê ku ne bi destmêj be li mêja te qebûl nabe. Belê. Xwe hedîsa Pêxember aleyhi selam la yaqbalu Allahu salatan bi xeyri tuhur. Yani Xweda subhanahu wa teala til mêjê qebûl nake bêyî destmêj. Bê destmêj. Ancak de gerek insan bi destmêj be. Belê. Mana xwe a ewil destmêj seyda. Destmêj e. A di dua seyda. Berê ma dua bêjin yek hat cem Îmamê Ebu Henîfe. Belê. Got ez çi qasî destmêj digirim û şeytan dibê hîn jî ne bi destmêj. Ez destmêj digirim carek û du û sê û ez dikim û nakim şeytan di miqana dike dibê tu ne bi destmêj. Ebu Henîfe got nehewcî got tu mêj jî nek. Got çar mêj nekim. Got tu dîn im. Got tu ne bi aqil. Got te bi aqil ba ya ji xwe te guh nedida şeytan. Carkê te destmêj girt û tewam bik û bimeş. Heqet hinkî carkê inşallah behsa weswesa destmêjê em ê bikin. İnşallah. A didwa belê seyda. Belê seyda. A didwa tawafa li dora Kabê. Seyda wextê got dirin camiyê sinnetik heye jêr bê tehiyetul mescid. Belê. Tamam. Wextê got dirin Kabê jî tehiyeta Kabê silava Kabê tawaf. Îca tawafa qudum, tawaf ziyara, tawaf ifada, tawaf tawaf tev de hene. Bêy destmêj ev tawaf qebûl nabe. Çi a sinnet be çi a ferd be seyda ew jî. Ferd be sinnet be çi be. Wek li mêja ferd û sinnet. Çawa li mêja ferd û sinnet bê destmêj çê nabe. Tawafa ferd û sinnet jî bê destmêj çê nabe. Gerek destmêj be. Xwe delîlê me fela Pêxember aleyhi selam wextê gava tawaf dikir destmêj girt seyda. Belê. Seyda a sisiya çi bû? A sisiya mesul mishaf destê xwe bide mishefa şerîf. Ya rajî Qur'anê. Bê bê tişt bê bê hail bê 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 perde yanî. Ra ji Qur'ana pîroz, ra ji Qur'ana kerîm destê xwe bidê dê mutlaqen çênabe wextê ku ne bi destmêj bi. Kelamê Xweda subhanahu wa teala yê Delîl seyda? Delîl Qur'an. Qur'an Qur'ana pêxember La yemessuhu illa al-mutahharun. Ew ê behsa wan kir bê kes destê xwe nade vê Qur'an ancax yekî ku tahir be. Meqsed bi tahir seyda hinka hinka wisa gotî gerek yanî ne bi cenabet be ema re'yê racih. Ra'ya Xalib got ev meqsed pê ew ê tahir yanî meqsed ew ê bi destmêj ew ê got bi destmêj be. Xwe hedîsa Pêxember jî aleyhi selatu selam la yemessel Qur'ane illa tahir. Belê belê. Seyda em dixwazin ana piştî te mana xwe sê sê tiştin êg destmêj war wacib mirov destmêj bigire me got limêj belê û tawaf û mesa Qur'anê raşna Qur'anê. Belê seyda. Seyda tiştê musteheb mirov ji war destmêj bigire. استحباب يعني استحباب ne واجب استحباب بله yani baş آه باش مقصد آه. بس ايه دسمج نجي مشكلة يعني تنا هي مشكلة جتنا لكن بو دسمج بتشيتر خيراي برتر بله خيراوي بهتر يك جي سيدة ذكرى خدا سبحانه وتعالى قراءة يعني قرآن قبل قرآن وقت اجى ازبري خو حفظ خوش ازبري خو ذكرى خدا سبحانه وتعالى يعني سيدة او جي دسمج خيراي برتر خيراي بهتر تشيتر سيدها ev dikeve babê tazîm hurmatî ew şeairî Allah subhanahu wa teala. Çiqa hurmetê saygiyê tu bidê dê tu mezin bike hev qasî delîlê teqwa qelb inşallah. Hev qasî insan manaya wê qelbê wî tije teqwa. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. من تقوى القلوب. A di dua seyda di wextê her limêjê de. Yani her limêjê destmêja xwe ne. Yani ana seyda mesela المêja nîro bikim û destmêj bim. Mêja esir bê ez ser wê destmêjê karim ji xwe bikim. Kare bike. Mêja mexribî jî karim û eşa jî karim. Belê. Ez karim. Belê. Lê gava ez her li gor şexaliya te her li mêj te destmêj bigire xêrtir e. Nûrun ala nûr. Daha çêtir e welew ez esir karim lakin ez destmêj kê dij xwe bigirim çêtir e. Got negire kare û li mêj qebûl dibû her tişt ema got bigire nûrun ala nûr yanî şewqek li ser şewqê inşallah çêtir e. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة. عند كل صلاة. Her cem her li mêjê her li mêjkê destmêja xwe nû dikir. Seyda ev du doş xwe عند ذكر الله وقراءة القرآن عند كل صلاة. Belê. Asiya seyda تقول يستحب للجنب مستحب سيدا ئەو ê bi cenabet. Ê bi cenabet musteheb bo mesela carkî diz bibêjim dîsa wê. Bikev cenabetê de gerek berî wê na destmêj bigire. Yan jî wê razê. Dinya sar dibêje fecr re rabim xwe bişom. Destmêj bigire û razê. Yan jî wê rabi bixwe. Destmêj bigire û bixwe. Yan jî wê tişkî vexwe. Destmêj bigire û vexwe. Yani sêde wê destmêj bigire berî xuslê yanî. Yani kare li gor salate fêm kir. Yani êk bixwaze cenabet berî xwe bişo, bixwaze xwarinê bixwe, vexwe, razê. Dîsê cenabet bike destmêj bigire ev destmêj bigire çi fi'lî ji vana bike gerek destmêj bigire a ji xwe berî xuslê seyda berî xuslê mustehab yani ev jî mustehab seyda belê seyda mustehab lê gava gibê bê destmêj jî bixwe tu müşkiletir ne na seyda خليش راجل سيدا سيدا قبل الغسل قبل الغسل او جي لازم يجر دستمێژ نه لازم سيدا سنت سنت او جي مستحب berî go xwe bişo xusla cenabetê berî go xwe bişo xusla cenab destmêj bigire Destmêj wek destmêja li mêjî. Ew jî musteheb. A musteheb wek destmêja li mêjî. Go destmêj negire fewran derhal xwe bişo jî tiştek nabe. A ema go destmêj bigire musteheb daha çêtir. Daha xêra pirtir. Belê. A pênca seyda عند النوم. Seyda berî razanî. Baş e musteheb e sinet e go însan berî go razî destmêj bigire sinetê xwe go kirbin wê sinetê xwe go sinetê xwe nekirbin wê sinetê xwe bike go ji xwe sinetê xwe kirbin wê li aliyê xwe rastê xwe dirêj kir û razî ew jî xêrkî mezin e sinetkî baş e musteheb e go karibe vê hedîsa Pêxember sallam pêk bîne belê dibê çi؟ البراء بن عازب بيجي Pêxember sallam gotî إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمن على راسي سيدا Belê Bara بن Azib Xweda jê razî bibe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye wextê got hat ser yataxa xwe ser doşeka xwe berî got razê destmêj bigir û li aliyê xwe rastê xwe dirêj ku razê. Ev mana hedîsa Pêxember. Belê ev hedîsa Pêxember. Sida dawiya xeleka me em gê gişkura tek Xwedê ji razî. Xwedê ji we jî razî be Xwedê xêra we mezin inşallah. Em şükür we jî dikin gelê xwişk û birayê hêja û merheba inşallah em ê ber temam bikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.